all because وەکو هاتی ناسکردن گو خەونا هەر موزیکژەنێکی ئەوە گو تو هەرە ناشفیل و ناوێتە بێ ناسکردن لێ ئیوانی ڕوونشتی بە سترانا خۆ یا هەری خۆش بسترێ ئەوسا چێ دەبە گۆ خەلک وێ بێژن ئەم تە دخوازن و وێتە بدن پێش وەکو گۆ تایلۆر سویفت کرد گۆ ئەو هەر هەفتی bi bavê xwe re diçû cihên naskirî û stran digot. Ew nerastiye. Çûna Nashville sê qatan buhayê ciyana te girantir dike û tê li barên nav bajêr strana bêje û destê xwe li ber bexşîşan vegire min gelekî ew kara kiriye. Dawiyê ez tê giştin got dikarim li mala xwe bi derpiyê xwe yêkin strana belav bikim û 5 qatan peran zêdetir qezenc bikim û her wiha jî kêfeke xweş bi xelkê re bikim. Divê gotibingeha hezkiriyên xwe li ser înternetê ava bike û ew ê bihêlin tu serkeftî be di mûzîka xwe de. Silav, navê min Brent Morgan e ez 33 salî me. Ez li ser mûzîk û stranbêjiyê dicîm û ev jiyana min e. Ev studya min e wekû gotit bîne du cihên cuda li vir hene. Li ser rastiyê cihê got ez weşana zindî dikim di her rojê de. Ev mayka SM7 e û ev jî kamera min Sony ye. Ez her rojê bi kêmî 5 demjimêran li ser vê kursiyê rûdinên û kar dikim. û li aliyê din cihê got ez tomara mûzîka xwe dikim nivîsandin û strana diafirînim. Dema ez di pola yazdan de bûm mûzîkê bala min kişand lê berî wê jiyana min bi temamî di nav sportê de bû û me bexşa xwendinê wergirt bo bêsbolê. Lê di wê demê de ez bi hevalên xwe re ketim komeke mûzîkê û min dît got ez dikarim strana bêjim tenê bi guhdarkirinê. Wilo min dest pê kir xwe fêrî piyano û gîtarê kir û min dît got ew pir bala min dikişîne ji ber wê ez çûm peymangeha mûzîkê û min wanên mûzîkê da. Min nas kir got îdî jiyana min di nav mûzîkê de ye û min xweste ez wisa berdewam bikim. Tê bîra min dema min xwe amade dikir bo xwestina hevjîna xwe ez çûm ba malbata wê û min ji wan re got ez li ser mûzîkê dijîm. Ew tiştekî pir tirsnak bû. Ez li Madison li Alabama dijîm. Hemû malbata min li vir dijîn. Diya min, bavê min, xuşkên min em 5 xulekan ji hevdû dûrin. Jiyana li Alabama hiştiye goj aliyê debara jiyana xwe ve serbest bim. Ev xaniyê ez lê dijîm. 5 ode ye û 5 serşokên wê heye. Wekû vî xanî li cihekî din weke Los Angeles yan New York pir buha ye. Niha cihekî fire bo segê min heye û cihê studya min jî heye û ev xanî yê min e ew nekirê ye. Ez dikarim buhayê wê bi tevayî bidim wê bibe xaniyê min.